baş hevalê min ê hêja xwendekarê min ê bi rûmet. Pirtûka me ji xwe ya refê hefta ye û waneya me îro ji beşê çara waneya hefta ye. Waneya me bi mijar bi navê berpirsiyarî ye mijara me li ser berpirsiyariyê ye. Ji xwe em rêgezê civakî em weke xistiya weke xeleka em rêz dikin û em dibin. Berê hingê me ser hezkirinê bir di wane sê wane me ser hezkirinê bir hezkirina welat, hezkirina gel, hezkirina civakê û niha jî em pê de tên berpirsiyarî jî yek ji rêgezên sincî yên civakî ye. Berpirsiyarî Rêgezeke bingehî ya sincî ye. Em karin em dibêjin em bê di heman demê de berpirsiyarî zanebûna rastî civakê ye. Kesê va zanistên civakê nas bike dibê xwedî nasnameyeke civakî û di li gorî vê tevger dike û di nava civakê de jî cihê xwe digire. Ev kesê hay berpirsiyarî pêwîstiyên civakê pêk têne Ê endama bi endama re têkildara bi va endama re weke dibê weke malbateke ji xwe re bi hev re têkildar in. Em karin bê berpirsiyarî jî di pênasa berferehtir de em karin bê bi wijdan re têkildar e. Çawa em karin em bêjin bê bi wijdan re têkildar e? Ji ber ku ev tiştê ku te dixê tevgerê de di nava civakê de û alîkariya vî bikê û alîkariya endama bikê û xizmeta civaka xwe bikê Wijdaniyê te dixê tevgerê de û te dixê vê lezî û bezî de ji bo ku tu xizmetkarê civakê xwe bî. Me got berpirsiyarî di heman demê de ji nêz ve bi wijdan ve têkildar e. Em karin bê wijdan xwe kesê xwedî wijdan xwe berpirsiyar dibînin. Ev kesê ha xwe bi vê berpirsiyariyê nasnameyeke civakî distênin. Xwe di civakê de cih digirin û her tim di heman demê de alîkariyê mafdayînê ne û li dijî bêdadiyê ne. Li dijî va kesê ku bêdadî kesekî mafê te xwar bê, kesekî li pişta pişta te digirin heta ku tu digihî mafê xwe, heta ku tu mafê xwe distînî. Ev kesê ha Em karin em bê bi êşî civakê dihisê, xwe xwe nadê paş, erkdara çi tê ser milê wî ji aliyê civakê ve xwe nadê paş. Em karin niha weke mînakekê em bêjin em bê te kolanê re dimeşî te qezak dît, qezak li pêşiya te çêbû, te çi gelo tê di bera meşê tê meşê weke ku te tiştek nedîtî ne a. Ev wijdanê te nahêlê ku tu di bere bimeşî û tê tiştekî nekê ne a tê çê pê ve tê çê gazî ambolazê kê tê gazî polîs kê tê bi xwe xwaz bê û daxwaza te bi xwe wê vî kesî ha bibê nexweşxaneyê tu tev bigerî ji bo vî kesî ha tu bigihênî weke dibê jiyaneke nû tu bidiyê de tu çi ji ewerê ser milê te tê xwe berpirsiyar bînî ji ser vî kesî tu yanî tu nikarî dubare bimeşî û weke ku te tiştek nedîtî na. Niha di civakê niha di civakê derve de weke li Amerîkayê li Ewropayê ev di ber qezayê re hene na xwe lê nagine xwedî. Ev kesê ha weke dibê ne erkê me ye karê polîs e çê nabê em nêzîk bibin. Na li cem me ev civaka me ne wisa ye. Civaka me kesê endamê vê civakê divê xwe berpirsiyar bibînî. Te xwe berpirsiyar dî tu kesekî xwedî wijdan û xwedî demîr î. Em karin em bê weka niha em karin bê mînakekê jî bidin weka xwendekarekê yan jî xwendekarekî di dibistanê de. Tê li hemberî vê dibistanê xwe berpirsiyar dibînî. Çawa ye ku tu xwe li dibistanê berpirsiyar bibînî? Ez xwendekar im, ez ê amûrê dibistanê parêzim, amûrê werzîşê parêzim. Ev ev tiştê ku dibistan de ê me ne. Ev tişt em ser dixwînin. Em tê de weke bê em nîvdanî xwe diqedênin. Ev tiştê ha hemû welat ji me re çêkiriye ji bo ku em xwe pêş bixin, em fêr bibin. Ti xwe berpirsiyar di dibistanê dibenî û wisa yanî ti hemberî amûrê dibistanê, hemberî tiştê werzîşê, çi tiştê divê dibistanê de ti xwe berpirsiyar li ser dibînî ku ev ê te ne. Li hemberî hevala te xwe li hemberî hevala jî berpirsiyar bînê weke ku careke new ne dibistanê tê telefona wan bike yan jî tibê karê me malê halo tu xwe berpirsiyar li ser va hevala bînê. Hevalê ji xwe biçûçiktir te rêzê bidê we, te alîkar bê buara, dema derdikevin, derma derdikevin, te va kesa destê wa bigirê, te alîkar bê buara biçûk in, yanî weke tibê te hejêkirineke mezin û bidê we û xwe berpirsiyar li ser wa bibînî. Di aliyê perwerdê ve, di aliyê civakê de tu va nirxên civakî biparêzî. Weke niha em bê mirovên berpirsiyar li hemberî êşên fîzîkî yan jî êrîşên fîzîkî. Û got ser civakê tê kirin xwe nadê paş ji ber va tişta. Êşê fîzîkî yan jî êrîşên fîzîkî çi ne? Êrîşên fîzîkî weke va bandora ku dewletê derve li ser me dikin. Êrîş ne tenê bi çek û silaha, êrîş ne tenê bi top û tengaya ne. Êrîşê ku derûnî li derûniya me dikin ji êrîşê silah û top û tenga zehmettir e. Weke va ciwanê me ji rê dibin, va ciwanê me bi çi mijûl dikin, bi modêla mijûl dikin, bi pora xwe çawa bikin, çekê xwe çawa bikin, cilûbergê xwe çawa li xwe kin. Wa bi va mijûl dikin, li ser çi mijûl dikin, yanî wa ji çi riya çi dibin, ji riya xwendinê dibin, ji riya perwerdeyê, ji riya zanînê berferah, zanînê cuda. Wexta ku te ew dûrî zanîna zanistê xistin, ev zanist welatê te têk çê, welatê te civaka te winda dibe. Ev kesê ha welatê xwe êdî pêş naxin. Ev kesê ev kesê ha jî li hemberî va êrîşan disekinin û civaka xwe pêş dixin, têkoşîneke mezin dikin, xwe û civaka xwe pêş dixin bi berpirsiyariya we di vê civakê de. Me got ma kesê berpirsiyar xwe nebînî kesekî windayî ye, kesekî civaka wî nexeme jê re, xemsar e li aliyê civakê û endama wê. Ev ev kesê ha em nabêjin xwedî nasnameyeke civakî ye, ne a berpirsiyarî cem nîne, bêwijdan e kesekî, demîr li cem nîne ku xwe nêz ji nêz ve civaka xwe meyzênê. Ev em karin bê bi kurtasî li ser berpirsiyariyê. Em ên ha êne beşa diduwa diwaneya xwe de ji her kesî re nêzîkbûna wekheviyê. Em karin wekheviyê jî bidine naskirin weka ew jî rêgezeke ji rêgezê sincî. Ev rêgeza hay sincî ya hêja çi ye gelo ya bi nirx çi ye? Em karin em bê di heman mercê di wekheviyê de, wekheviya jiyan de mafê her kesî heye çi reng bê, çi ziman bê, çi çand bê li ser vê erdê jiyan bikî li gor xwe, li gor hêza xwe, li gor keda xwe, li gor çi her ma got cudahiyeke fîzîkî her ke di her kesî de heye. Tu kes naşibê hevdu. Ez ne weke êdî me, êdî ne weke êdî ye. Û her netewek jî weke me bi zimanê xwe, bi rengê xwe diyar e yanî. Nabe ku em çînatîkê bidine bi çînatiyê nêzîkî va kesa bibin û em va kesa ji xwe dûr xin, em bê ne rengê me ne, em bê ne zimanê me ye, em bê ne çanda me nabe wilo. Wilo nabe wekhevî. Lê wexta dema wekhevî hebî ev kesê hay çi reng bê, çi ziman bê, çi netew bê dibe ku ew jî weke mirov em li wan meyzênin. Ne weke ku çi reng bê, çi de, çi ziman bê. Dibe ku em nêzîkî xwe, xwe nêzîkî wan bikin bi rengê mirovahiyê. Ew mirov e, ez mirov im. Divê wisa em li hev binêrin û vê rêzdariyê vê rêzdariyê nêzîkî van mirova bibin. Niha em vegerine civaka xwezayî. Civaka xwezayî ev pîvan û ev rêgez di jiyana wa de gelekî hebû û di rojane de ev tiştî he pêk danî. Belkî me gelekî aniye ser ziman û gelekî axivîne ser bê çawa wek hevî hebû, çawa jiyana wa xweş derbas bû, alîkarî hebû. Ev kesê ha erê belkî jev cuda bûn lê wek hevî û bi rengekî azad jiyan dikirin li nav komê xwe de, nav ciya, nav civaka xwe de her keskî bi rengê xwe, her keskî bi zimanê xwe, her keskî tevlî jiyanê dibû azad, yani bi rengekî azad. Di hemû nerînê û nirxandinê pergalê desthilatdar ve wexta ku me civaka xwezayî derbas bikir, di pergala desthilatdara de desthilatdar û dewletê çi kir, cudahîke gelkî mezin di navbera va koma de çêkir. Yanî her du kes bigihin hev nabe. Çima cudahî di navbera va mirova de çêkir? Ji ber ku wa pergala xwe rûniştand li ser cudakariya nava vê civakê de. Ev kesî ha jev dûr xistin, jev qut kirin, pergala xwe rûnandin li ser vê bingehê. Bingeha ku kes negî hevdû yekbûnekê çênekin, wek hevî di nav wa de nebê, wek hevî ji wa re ne baş bû. Lê çiqa mirov jev cuda bê wilqa ji wa re baştir bû. Ji loma em karin em bê em bê kesê mirovê mirovê wekhevî di kesayeta wa de heye ji derdora xwe re ji derdora xwe re nêzîkiyeke gelekî baş çê dike ji hevalê xwe re ji civaka xwe re heta ji netewê dî re ji zimanê dî re ji rengê dî re wekhev nêzîkê wa dibê. Em em karin em bê di roja me ya îro de Mirov ji ziman, ji çand, ji sincê xwe hatiye dûrxistin û ji aliyê desthilatdara ve yek reng hatiye ferzkirin. Çawa yek reng yek reng hatiye ferzkirin? Weke niha em karin em bê di Sûriyeyê de. Sûriyeyê de. Zimanê me qedexe bû, zimanê xwe ferz kirin ser me. Zagonê ku danîne ser me ferz kirin. Çi tiştê ku ji wa ve girêdayî û wa dixwest ku di nav me de belav bike, belav dikirin. Yanî bi rengekê zorê bê, bi rengekê çi rengî bê, wa yek ziman û yek çand û yek sinc ser me ferz dikir, tiştê wa dixwest. Ev yek bi taybetî ji aliyê kapîtalîzmê ve jî weke neçarîkê tê pêşkêşkirin di mirovahiyê de. Lê mirov bi taybetiyên xwe yên xwedî çand û sinc wekhevî di kesayeta xwe de karê ava bikê, çawa dikarê xwe ava bikê ji nû re li rêgezên sincî yê civaka xwezayî vegerê van nirxên pîroz biçênê di nava civaka me de, di nava zarokê me de, di dibistanê me de, di akademiyê me de, zanîngehê me de dîsa em li wê civaka wa nirxên civakî vegerin. We cudakariyê rakin ji nav xwe, wekheviyê belav bikin. Vê pergala desthilatdara di nav me de rûnandiye em rakin û em xwe dûrî xin. Di wê demê de em karin em bê civakeke wekhev hatiye wê ê avakirin û mirovê yê jî wê pêş bikevê ev pergal wê ê hilweşandin wê ê şikandin û em karin wilo em karin wilo dijberî vê vê va êrîşên ku kapitalizm yan jî dewletê desthilatdar ji me re derdikin em karin li hemberî wa bisekinin. Ev beşa me duyemîn jî em dawî dikin em têne beşa xwe siyemîn cudekariya di civakê de. Cudekariya civakê de me got kapitalizmê çêkiriye, me got dewletê desthilatdar çêkirine, me got va kesê ha xwest pergala xwe rûnênin ya me em dûrî çanda xwe dixistin, em dûrî zimanê xwe dixistin, em dûrî her tiştê civakî dixistin. Niha cudakariya di civakê de em karin em bê di xwezayê de her mafekî heye, her zindîkê got ser vê rûyê vê erdê jiyan bike bi rengê xwe, bi rengekî azad, bi rengekî xwe tevlî civakê bike, bi hêza xwe weke me gotî bi keda xwe, bi rengê xwe, bi zimanê xwe, bi çanda xwe. Di çêbûna gerdon û cîhanê de çi hebûneke hebê ji em hevdû temam dikin yan jî em hevdû sergihayî dikin. Tiştek çi amo ya tiştek li ser rûyê vê erdê bê sedem nehatiye çêkirin. Her hebûnek sedeke sedemeke wê heye û armanceke wê heye. Em hevdû serbigihayî dikin, em hevdû temam dikin. Em karin bêjin bê di komên mirovan de jî dema civaka xwezayî de her heta niha jî cûreyên nijadî gelek cûre derketin. Gelek cû netew, gelek oke niha em bê netewa Kurd, em bê netewa Ereb, em bê netewa em bê netewa Xiristiyanî, em bê Kildan, em bê ev çi netewê got wê civaka de derketin û ê berê her her civakek ji va civaka ziman, çand û kevneşopiyê xwe jiyan dikirin. Lê me got ev desthilatdar hatin yek ziman ferz kirin, yek nejat ferz kirin, yek tiştê xwe yê got wat xwest ferz kirin. Em li hemberî va me got me serhildanê berxwedanê mezin çêkirin, serhildanê gelekî mezin çêkirin. Ji bo ku em zimanê xwe vegerênin, ji bo ku em çanda xwe û sincê xwe, cilûbergê xwe, kevneşopiyê xwe, zanistê xwe hemika vegerênin, dîroka xwe vegerênin. Em karin em bên ha di her civakekê de bi zimanê xwe weke mînakê em bêjin her civakek bi zimanê xwe xweştir karê biaxivî. Weke niha berê me gelekî zehmetî dikişand wexta me bi erebî dixwend. Niha zarokê me kom kurdî wa fêrî kurdî dikin yan em kurdî waneyê xwe didin gelkî kêfxweş dibin. Zûtir fêm dikin. Em digihine encamekê ku her civakek bi zimanê xwe baştir dikarê biaxivê. Bi cil û bergê xwe xweşiktir dibê. Bi kevneşopiyê xwe xweşiktir dikarê bijî. Bi armancê dikarê xwe baştir birêxistin û birêk û pêk bikê. Lê piştî lê piştî hezarê salan weke ku em karin bêjin bi 5000 sal şaristanî hat avakirin ev rêgezên xwezayî dorpêç kirin û hêzên berjewendîperestî cudahî xistine nava mirova de. Ev nêzî 5000 sal me gotewa cudahî hatiye çêkirin dema şaristaniyê de ev cudahî hate çêkirin û heta weke roja me îro ev encama vê şaristaniyê û beriya 5000 sal çi derdikeve holê çi derdikeve holê em karin bêjin bê şer û pevçûn şerê qirêj derkete holê her tim ziman dihatine tunekirin çand dihatine tunekirin civaka me tune dikir lê va civaka jî li gel va şer û va pevçûna û vê tunekirinê û vê qedexekirinê zimanê xwe zikmayî hebûna xwe parastiye û gelek serhildan û têkoşîneke û kar û xebatê gelekî mezin meşandina ta ku xwe weke niha weke mînaka eyn mînaka rojava çawa em. Ev heşt neh salê me em di berxwedanê de ne, em di têkoşînê gelekî mezin de ne. Em dixwazin vî zimanê xwe bixine pirtûkê xwe de, bi pirtûkê xwe bi zimanê xwe binivîsin, bixwînin. Nifşê me yîn ha, zarokê me yîn ha bi zimanê xwe bixwînin, dîroka xwe nas bikin, zanistê berfereh bi zimanê xwe nas bikin, kevneşopiyê xwe, dîroka xwe, cilûbergê xwe em lê vegerin. Em me gote wan berxwedana mezin de ne û heta niha jî heta weke roja îro jî vê deqeyê jî em di vê berxwedanê de wê berxwedanê jî dimeşînin heta ku em zanibin ku me cihê xwe girt di cîhanê de me me welatekî xwe ava kir bi vî rengî. Ez bi hêvî ma hûn we demeke xweş min re derbas kir dersa min li vir bi dawî dibe û em ê niha werina çareserkirina pirsê nirxandinê. Û niha em ê pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin yên girêdayî mijara berpirsyarî rûpela 79. Pirsa me yekemîn çi dibêje dibê wekheviya di civakê de pênase bike wekhevî çi ye di civakê de. Em karin em bê wekhevî her mirov bi rengê xwe, bi çanda xwe, bi zimanê xwe û hebûna xwe ya civakî xwe tevlî jiyanê, jiyana civakî bike. Ev e bersiva me yê yekem. Ya duyem dibê bi çi awayî civak li dijî cudekariyê sekinî. Em karin em bê civakan ji bo zimanê xwe, çanda xwe, dîroka xwe, sincê xwe, kevneşopiyê xwe gelek têkoşîn kiriye û kar û xebatên herî mezin kiriye heta roja me îro di kar û xebatê de ne ji ber civaka xwe û çanda xwe û dîroka xwe û zimanê xwe. Pirsa siyem dibêjê li ser civaka Kurdan di çi ware çi warê cudekariyê de çi warî de ya û çi hatiye çêkirin lêkolîn bikin. Em karin bê gelê Kurd gelê ku herî zêde li hemberî vê bêmafiyê hatiye yek ji yek ji wan gelê Kurd e. Gelê Kurd di dîroka mirovahiyê de xwedî hebûn û nirxên pîroz in. Lê belê ev Berhem û nirxên civakî bi hezarê salan ji aliyê hêzên desthilatdar ve hatine xerabkirin, dizîn û tunekirin. Ziman û çandê Kurdan hatine mendalekirin û hebûna gelê Kurd ketiye metirsiyê tunebûnê û bi demê re hatiye înkarkirin. Ev ya siyemîn bû. Em pirsa çara çareser bikin hevokin, hevokê şaş û rast in. Ya a dibêjê wekhevî tê wateya ku cudebûneke çînayîtî çê dibê ne a wekhevî ne cudebûneke çînayîtî tê çêkirin wekhevî dadweriyê dixê civakê de wekheviyê dixê civakê de. Ya pêşî şaş e. Ya ba yek ji rêgezên sincî wekheviya rast e, me gote we me got wekhevî xaleke sereke ye yan jî tiştekî bingehîn e ji rêgezên sincî. Ya ca civaka xwezayî newekhevî pêk aniya na civaka xwezayî herî rêgezên exlaq û rêgezên wekheviyê û berpirsyariyê û hezkirinê pêk aniye. Ev jî şaş e. Li vir em têne dawîkirina pirsê xwe nirxandinê hevalên min hêja ez bi hêvî me hûn têgihiştin û hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.